Romana 1984 li ser totalîtaryanîzmê ye. Hikûmeta totalîtarîzmî ew hikûmeta ewa hewl didet mayê xwe di hemî karûbarên jiyana teke kesî diket. Ka çawa xelk her xulekekê ji demê xwe dimezixît, xwe demê bi tenê bin û ka bi wan çi mesmûhe bêjin û çi nebêjin. Heta ku hikûmeta totalîtaryanîzmî hewl didet kontrolê li ser hindê biket ka xelk çi hizir diket û bariya xwe çi tînitin. George Orwell romana 1984 di salên çila çerxê borî nivîse. Dîtina xwe bo totalîtaryanîzmê ava kiriye ser wan pêzanînê wî dizanîn li ser hikûmeta Yekîtiya Sovyet û Elmanya Nazî. Van hikûmeta hingî hêj ew rêka dirêj neşeqandibû û hêj baş bi wan nedihate têgihiştin. Û ew tiştê George Orwell hewl dida pêşkêş bike di rêya vê romanê, ew bû ku bi xwendevana wênê dirist bidete diyarkirin eger welatek azad wek Îngiltera bikevîte bin destê vî corê hikmî. Rûydanên romana 1984 li London rûydayne û London di vê kitêbê de bajêrek wêran kiriye. Qeyrana xwarinê ye û ew xwarina hey jî geleka bêserûber e. Qeyrana cilûberka ye û çi tiştê hosa nîne heta ku pê bigerî. Bi şêweyek giştî bajêrê wêran e û bi tenê ji bajêrî nav maye. Ji bilî wan avahiyên hikûmî yên wekî ehrama bilind bûyne û çi nemaye bigehne esmana. Û kes di wî cengî nagehît ew welat ketiye tê de. Bombe bi şêwek heremekî li ser cada dipeqin û gelek kes birîndar bin. Belê pabeşê xirabtir ew e ku hikûmet berdewam dîvçûna xelkî diket an ku miraqeba wan. Û dê vê wêneyê birayê gewre li hemî ciha bînî. Ew e serkirde û serokê hikûmetê ye. Û li ser hemî wêna nivîsaye Big Brother is watching you an ku birayê gewre te dibînît. Û her wisa polîsên hizirê hene ku teqrîben li hemî ciha kamîra û mîkrofonên veşartî hene. Hikûmet dişêt muraqabeta xwe li mala te biket bi rêya şaşên televîzyonê û qedexeye tu televîzyona xwe bi hîç rengekî bivemirînî. Û gelek tişt hene qedexekirî ne di vî civakî de. Weke te karekî qedexekirî kir, dê polîs te desteser ket û te bete kempên karî û karî bi te de nekirin. Nabî te heval hebin, nabî tu evîndar bî, nabî tu jivandarê êkî bî, nabî heta ku tu kiryarên seksî li gel hîç kesekî bikey. Li ser te pêdivî ye tu hemî hêzên xwe bi tenê bo partî bimezêxî anku parta hikûmetê. Û gelek tiştên dî pêdivî ye ser te tu bikey. Pêdivî ye tu bîneriya bernameyê hikûmî bikey ser televîzyonê û ku pitiriya wî deng û basin hindek cara jî rahênanên werzişî ne. Li ser te pêdivî ye beşdarî hemî çalakiya bikey. Ji wan çalakiya jî çalakiyek heye bi navê Du xulekên kerbê. Lewa gelek bi zehmet e te dem hebî tu hizra xwe bikey. Çunku berdewam serê te bi propaganda tijî dikin. Kesatiya serekî di romana 1984 ê de navê wê Winston Smith e. Jiyê wî 39 sal in, fermanber e li hikûmetê û vê jiyana rojane dijît bê ku çi heval yan her kesek di jiyana wî de hebît. Li destpêka pertûkê de Winston dest pê diket bîrhatinên xwe dinivîsît, wekî dibêjin defter muzekerat û tê de dinivîsît ka çend wî ker bi jiyana di vî civakî de vedibin. Ser wê çendê re nivîsîna bîrhatina tawan e û eger wî desteser kin demê dinivîsît, di wî kujin. Di wê tênûsê de anku defterkê de wî hewl dida hizra xwe biket eger di şiyan de bît jiyanê bi rêkek dî bete serî, şîna ew rêka pê dijît. Û çi rêk nînin ku piştrast bît eger jiyan berî nûke ya cewaz bît şiya nûke. Çunkî hikûmet hemî tomarên rabirdû guhartin û carek dî rabû bi nivîsîna pertokê mêjûyê seroş nî. Ji destpêka romanê du kes tenê hebûn ku Winstonî giringî pê dida. Her çende kes ji wan nedinasî. Kesatiya yekê Julia. Julia ew afireta balkêş e ew ku diger wî kar dike di heman avahî de. Karê wê wekî diyar mîkanîk bû. Winston destpêkê kerb ji vê vedibûn. Kerb jê vedibûn çunkî ya ciwan bû û nedişiya bi dest xwe vebînît. Belê pa wî hizra hindê jî dikir ku ev afirete ji wan cûra bû ku dê bi sanahî şikiyatê lê ken dev polîsî an ku fesadiya wî ken. Lew ew jê ditirsiya, her wisa jê pê mucib bû. Û kesatiya duwê ewa Winston girîngî pê dida, kesek bû bi navê O'Brien. Ew kese endama rêkxistina navxwe yê partî bû anku hizbê û ev wê çendê radigihînît ku ew berpirs e û postê wî gelek gelek ji postê Winstonî bilindtir e. Winston gelek ji vî kesî ditirsiya. Belê pa hestek bû dihat ku O'Brien yê têgehiştî bû, lewa hez dikir bibîte heval digel wî. Wî hêzir dikir ku O'Brien dê şêt bi wî gehît û bi kerbêt wî gehît ji vê jiyanê. Pertûk berev arastek dî ve çît. Demê Julia kaxezekê bi dizî ve dete Winstonî û ser çêkiriye I love you. Ez hez ji te dikim. Ev têbîniye timamî cîhana Winstonî dihejînît. Çi pê nevêt wî girîngî bi babetî dida. Û bawer nedikir kengî dê ew dem hêt û pewendiyek navbera wan çêbît. Belê pa gelek ya bi zehmet bû du peyva serekî bi îmnahî bêjneyê ku du di navbera wan hemî casûs û kamîra de. Li du mahiyê şiyan ji vanekê ji dervey bajarê rêk bixin û çîroka evîniya vî dînî dest pê biket. Ev çîroka evîniyê wan gelek keyfxweş diket. Belê pa geleka metirsî jî bû. Çimkî çêdibû hatibane kuştin yan hatibane rêkirin bo kempên karî eger hatibane girtin. Û li du mahiyê Winston kesekî dibînît ku pî bigehît û wekî wî kerbiş hizbê vedibin. Piştî hingê Winston hewl dide di pêngava dîv de pavêjît. Wî berdewamî dida nivîsîna çîroka xwe li her bi dizî ve çingî qedexe ye nivîsîn. Li nûke wî divêt biçîte qonaxek dî û karên wî bibine çalak û kartêker li ser hikûmetê. Rojek ji roja bûyî ew derfete dihêt. Demê O'Brien wî daxwaz kete mala xwe da ku berê xwe bidete tiştekî ku girêdayî bi karî ve ye. Winston gelek hizrên xwe kirin berî biçît. Û gihişte wê hizrê ku çêdibît O'Brien êk ji endamên opozisyonê bît lewa ez ê daxwaz kîrme mala xwe. Çunkî kes kesê daxwaz nakete mala xwe. Ew jî rat bît çît û Juliayê jî gel xwe dibet û daxwaz jê diket ku beşdar bibin di opozisyonê de. Û O'Brien bersivê didet, Belê e ez jî digel opozisyonê û me hemî ev pertûke xwendiye ku tê de hatiye nivîsîn ku boçî ev tişt hew rû dide. Winston pertûkê dibet û dixînît û mêşkê xwe pê tijî diket. Belê pa bêşansayî li wêrê bû, demê ji xwendina kitêbê bi dimahîk dihit, polîsên Hizirê dihin û wî û Colyayê desteser dikin. Wan dibene Wezareta Evîniyê da ku li wêrê bihêne eşkencedan. Û li wêrê dizanît ku O'Brien ne opozîsyon bû, bi tenê meramayî ew bû ew wan bixapînit û bêxîtê. Li Wezareta Evîniyê Winston dihête eşkencedan bi hemî corên dirinde. Hestîka lê dikenin, didana lê dikenin, wî kareb dikin, wî berdewam birsî dikin. Her tiştekî ew dizanî dibêjte wan û her tiştekî ji wî dixwazin danpêdanê bê diket. Û hindî tiştekî li ser Juliayê dizanît bo wan dibêjît. Û piştî berdewam eşkence diden, O'Brien dibêjte Winstonî ku hikûmetê çi jê divêt. Ew tiştê hikûmetê divêt ew e ku kontrola bi temamî ser mêşkê wan kesa bikin ew ê wekî Winstonî. Wan divêt kesên wekî Winstonî bêjin du komkirînî diwit bîte pênc û ji rasta baweriya wan wî encamî bihêt. Ne bi tenê bêjin encam bîte pênc da ji pisyarê birevin. Nisbet hikûmetê sihbet ew e ku kontrol û desthilata wan ser mêşkiyî bin. Wan nevit kontrolê ser mêşkiyî bikin bo çi egerên dî. Û li dumahiyê Winstonî bi temamî ji nav dibin. Li cûra 101 wî tiştî li wêrê dikin ew e ku mirov gelek jê tirsît. Radibin serî wî dikene di qefesekê de û mişka di berdenetê de. Û mişik jê girtin çunkî wî fobya an ku tirs ji mişka hebû. Demê Winstonî mişik dîtîn êk ser kire hewar. Wel Juliayê biken ne min, Julia Julia, min nevêt, wel min neken, wel Juliayê biken. Û ev dibîte xiyaneteke bi temamî bo girîngtirîn tişt di jiyana wî de. Hikûmet li vêrê dizanît ku wan dima hîk çipka kerametê û destpakî ji Winstonî kêşa. Piştî wê kiryarê, polîsên hizirî wan berdan û êdî girîngiyê pê nadan. Ji derveyê ku do dibînin, berpa neşên êdî heşê ku do bikin. Winston û Julia bûne du kesên şikestî piştî ew hatine berdan. Winston hate guhartin û êdî wî xwe nevet hizira xwe tiştekî da bike bi navê opozisyonê. Êdî li kafiyê tirînît û guhê xwe dete deng û basa û digirnijît. Di mohîk peyvit romanê de ew e, Winston love big brother, Winston hejbireyê gewre diket. Êk ji wan xalên pertûk behs kir ew e ku çiyan daye mirovî ji nav bibe û bişkênî heta ku bariyayî bi her tiştekî bihê tu bo bêjî. Eke xwe tu bêjiyê du komkirînî dût pîte pênc. Û di heman dem de nameka erênî jî di pertûkê de heye. Ew jî ku gelek bi zehmet e tu bi sanahî bigehî di nav mêşkê kesekî de. Lewa ser hikûmetê pêdivî bû ku gelek tiştên dirinde biket heta şiyayn mêşkê Winstonî bişon. Û hizra min jî û ew fayde min ji vê kitêbê wergirtî ew e, vê di mirov hemî demayê piştrast bitin ku ew hizirên mirovî heyn ji çêkirina mirovî bi xwe ne, ne ji çêkirina hindekê dî bin û ser mêşkê mirovî sepand bin û mirov bariyê xwe pê bînit. Her komenteke we hebî ser vî babetî yan re'yek, tiştek hebitin, xeletiyek hebitin ez hez kem bo min di komenta de binivîsin û heke we re'yeke ciyawaz jî hebitin hez kem bo min di komenta de binivîsin bo min gelek ya giring e. Û eger hîn hez ken ez van cure babeta zêde bikem her wesa wê jî di komenta de binivîsin da ez bizanim ku ez zêde kem an ne. Rêz û silavên birayê xwe qebîl bikin Nesîm Sabahê digel we bû. Bo zanîn hinûke hîn şên çapek ji vê romanê peyda bikin li kitêbxana Cizîrî bi zaravê Badînî. Û li du mehê min vet ez bêjime we wek rêzgirtinek bo mandîbûna me kanala me subscribe bikin.